Li ser navê Rêxistina Kongra Star li herêma Firatê em jî ji qada jina azad ji bajarê Kobaniyê li tevî berxwedana û çalakiyên li Rojhilatê Kurdistanê diqewimin em li tevî wan dibin û dengê xwe li tevî hemî jinên li wi derê li qadan serhildanê dikin em li tevî wan jina dibin. Îro ji vê derê heya wir heya Rojhilatê Kurdistanê em berxwedaniya jina silav dikin. Em dibêjin ti carî jin nayê kuştin. Em ne bi kuştina jinê re ne. Jin jiyan e, jiyan nayê kuştin. Em ê bêjin em ji vir heya û derê em ê piştgiriya wan xurt bikin. Her roj li qada bin. Her tim jina Kurd li Rojhilatê Kurdistanê tê hedefgirtin. Ji ber wê jî em ê dengê xwe li tevî dengê jinên Rojhilatê Kurdistanê bikin û em ê bêjin Jin jiyan e azadî! Jin jiyan e azadî! Jin jiyan e azadî! Jin jiyan e azadî! Û her tim jî em li ser xeta wê hevalê bine û namûsa me welatê me namûsa me ne por û.